Rayedarên PDK ji bo dema serokatiya Mesûd Barzanî bêdirêj kirin bi rayedarên partiyên li Herêma Federal a Kurdistanê re hevdîtinan dikin. Piştî ku derket holê tevgera goran naxwaze peywira serokê Herêma Federal a Kurdistanê bêdirêj kirin, agahiyek balkeş êdin hate ragihandin. Li gorî agahiyên ku ji rayedarên nêzî PDK ve hatin wergirtin, hevsera sekreterê Yenekê Celal Talabanî, Hêro Talabanî jî daxwaza dirêjkirina serokê Herêma Federal a Kurdistanê Mesûd Barzanî red kiriye. Li gel ku Mesûd Barzanî dixwaze dema serokatiya xwe dirêj bike, tevgera goran û Yeneke dixwazin ev pirsgirêk li Parlamentoya Herêma Federal a Kurdistanê bêçareser kirin.